گرووپی هونەری ئەزدا لە کۆمەڵێک کوڕ و کچی بەهرەمەندی کوردی ئێزیدی پێکدێن کە بەهۆی ئاوارەبوونیانەوە لە ئێستادا نیشتەجێی دهۆکن. ئەم گرووپە ئەمساڵ پێکهێنرا و ژمارەیەک هونەرمەندی گەنج لەخۆ دەگرێ و بە شێوەیەکی کارا بەشداری فیستیڤاڵ و چالاکیە هونەریەکان دەکەن و داوا دەکەن زیاتر بایەخیان پێبدرێت بۆی بتوانن زیاتر فۆلکلۆری کوردی و بە تایبەت فۆلکلۆری کوردانی ئێزیدی و سنووری شنگال زیندوو بکەنەوە. هەموو مەقطع دوجارە یا دومایکی بمێ ڕێزە دومایکی بەس ئەو تێ شباب شغلی وجه زان چیە؟ من وسترانە نویسێ باوە سارێ تو سارا منی مەرومێ تو سارا منی سارێ تو سەد و نابێژت ناوانە. سارێ تو سارا منی مەحرومێ تو سارا منی دەست بحنە و بازنی ڕیحان. تیپا me navê wê Ezda ye. Baregayê dikevte Komelgeha Şerî li Bingehê Laliş. Tîpa me ji 12 kesan pêk hatiye. Heft kur û pênc keç in. Him xwe cihên şariya ne û aware ne. Gelek ji wan jî qutabiyên peymangeha ne, peymangehê hunerî. Li meha pênc sala 2024ê yanî ev bi tireş salekê hatiye damezrandin ji wekî bêjin ji meharatê di van kur û keçê ê dixwecû û awarê di Şingalê. Berê mala bavê min kara xezala Kete mîrata Helebê loy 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 lo nemamê. Hey dare û dare dare. Weyla weyla şemlanê. Deşta xopanê bidare. Mala bavê wêranê. Bo kiçkêz birîndarim. Weyla weyla şemlanê. Bo kiçkêz birîndarim. Mala bavê wêranê. Çi babû gel yara bû. Weyla weyla şemlanê. Bînim her grûpek ji rexê xwe ve wê harîkariyeke geleke baş de yanî harîkariyek û dû dikin her grûpekê ji rexê xwe ve tiştekî ji vî folklorî dizanit ji nû pê dihesit yanî heke bê muqarenekê digel berî nû sala 2002 û 89 wan kes çi grûp me nebûn me nizanî folklor çi ye me tama folklorî ya me mecbîr kiribûn Vije ji nû de yanî em ê roj bi rojê wê stranê nû dibihîsîn roj bi rojê em hindek strana dibihîsîn em ê ji nû dizanîn yê dikêne ji nû derdikevin wê deşt çiyayê Şingalê derdikevin xaseten çunku folklorê me teqrîben bêje 95 sedê kefte wî rexî vije ev her grûpek ji rexê xwe ve wê tiştekî nû bo me diyar diket. Em êkî ji wan grûpayê yanî em jî me hindek tiştê nû yê bihîstî ji nû em dê bo xelkê dê nepêşandan. Me pişikdarî gelek fîstîvala de kiriye, me çalakî hebûne daxilî şariya bi xwe de, me nahiya Baedrê hebûne, me ji derveyî şariya hebûne, hem li Duhokê me hebûne û axir pişikdariya me jî me me li bajêrê Zaxo kir, li wêrê fîstîvala cilkên cilûbergên Kurdî bû. Em hatibûne daxwazkirin bo wê fîstîvalê ku axir îdiya me bû, pişikdariya me gel wan bû. Yani axir çalakiya me bû. Robert Hosa heta tiştekî baştir derêxin hêj bitirî muhtacî piştevaniyê ne. Piştevaniya madî wergire, piştevaniya menewî, fîstîvala bo me dabînkin. Rastî aletê me baş ne ta hedekî ku yanî herekê ji rexê xwe ve înaye. Me hindek tişt miştê basît me me bi xwe destê xwe kiriye. Piştevaniya hindek kesa rastî jî. Bes şino pê de em di muhtacî hindek kesa bîn. Ew ku piştevaniya me bikin em qarîn xizmetekê bo şe'bê xwe bikin.